Piştî îdeolockirina xwendinê li dibistanên deverên di bin desthilata ferzkirî ya PYD'ê ku bajarê Efrîn a Kurdistanê yek ji wan e, serbarê ferzkirina rêbazên xwe yên xwendinê bi hêza çekan li ser wan dibistanan ku welatiyên Rojavayê Kurdistanê ew rêbazên îdeolockirî red kirin. Ji ber ku fêrnameyên wan hîn li wan nehatiye mikurhatin ji aliyê tu desthilatan yan rêxistinê navdewletî û malbatên xwendekaran yên devera Efrînê neçar bûn zarokên xwe bişînin bajarê Helebê yan malbat bi giştî bar kirin û berê xwe dan jiyanê li bajarê Helebê yan jî zarokên xwe rojane dişandin dibistanên rijêmê li devera Nubil ya bi ser rijêmê ve ji ber ku deverek nêzîkî Efrînê ye. Jêderekî taybet ji malpera Rojava News re ragihand ku xwendekar û mamostayên Kurd yên rojane berê xwe didin dibistanên Nubil, gazinan ji paşguhkirin û cudahiya danûstandinê ji aliyê rêveberiya xwendinê li Nubil dikin. Serbarî heman awayê danûstandinê ji aliyê rêveberiya dibistanan li wê deverê, koraserî, gelemşeyê û paşguhkirinê tên. Û bertîlan serbarî rêgirtina mîlîşên bi ser rejîma Esed ve ji alavên çûn û hatinê re yên veguhestina xwendekar û mamostayên Efrîniyan, otomobîlên welatiyê Nubul li ser wan ferz dikin ku nirxê hatin û çûna wan bi 1000 lîreyên Sûrî girantir e ji yên Efrîniyan. Heman jêderî serbar kir ku hejmara xwendekarên ku rojane ji Efrînê berê xwe didin Nubil ji bo xwendinê gihiştiye 1500 xwendekaran, serbarî hejmara mamostayan ku nêzîkî 200 mamosta ne. Heman jêderê Rojava News got jî ku li bêhtiriya dibistanan paşguhkirin heye, bi taybet ji aliyê mamostayên alîgirê rejîma Esed ve yên ku mehaneya xwe werdigirin bê ku rojekê li dibistanê amade bibin. Ku malbatên xwendekaran neçar dibin xulên taybet ji zarokên xwe re vekin bi nirxên giran, ew jî bi awayekî nehênî di nav malan de, ji ber ku desthilatdariya ferzkirî ya PYD'ê di xulên peymangeha û navendên taybet qedexe kirine û bacên giran ferz kirine ser welatiyên ku zarokên xwe li xulên taybet beşdar bikin tevî xulên taybet yên malan. Xwendekarên gundê Eqêbe yê bi ser navçeya Şêrawa li devera Efrînê jî ji wê yekê rêzgar nebûn ku milîşên Şîe yên bi ser rejîma Esed ve rê li pêş alavên veguhestinê yên welatiyên Efrînê girtin û ew xwendekar û mamostayên ku berê xwe didin dibistanên Nubil neçar kirin ku alavên veguhestinê yên taybet bi wan bi kar bînin beramber nirxekî giran. Xwendin bingeha sereke ye ji bo avakirina mirovan, lê Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, desthilata xwe ya ferzkirî xwendin li Rojavayê Kurdistanê asteng kiriye û rêbazên xwe yên tijî şaşî û îdeolojiya pkk ferz kirin li ser xwendekaran ta jî yên bê ji zarokên Rojavayê Kurdistanê kopiyek bin ji alîgirên wan, mîna heman siyaseta rejîma Esed di vî warî de ya koçberiya 50 salî ve li Sûriyê hatiye ferzkirin. Şêrîn Kîlo Ark.